Yekî pirsê gotî Ednan kî ye? Yanî Ednan ji xwe te kêm zêde got. Ednan kesekî çawa ye? Ednan kî ya? Ednan Ednan çawa ji we re bêjim? Ednan malbateke me de ye. Ew kê pirsê kana vê bêjim? Walla nizanim. Ne belli ya. 47 Ez ê di heyatayê ba tramvaya. Ha erê walla me dem ji kare xwe jî me da nêga. Teqê me jî neda me yanî ew ayrî. Birayê me vê meselê piştî bernameyê me xeber bidin. Te çak neda ma. Kijan kamera çak neda ma. Ma bername jî xilas kir û qehvekê jî neda ma. Û qapat tamam. Bila bila. Silav temaşevanên hêja, dîsa min bernameyekê têr û tije bi bernameya pirs û bersiv li hemberî we ne. Mêvanê min kesekî ewqas ku bi nav û deng e û di rojên dawî de gelekî şopînerê wî jê hez dikin, karakterê îşev Ednan e. Çıkın! Em ne baş in, em şaş in. Ednan! Ednan! Adnan. Ew der jî babişma. Babişma. Babişma jî biraz. Ez dînim ez psîkopat im wextê ku ez dîn dibim cilê xwe diqetênim. Kaka Mistefa abi heta mirov fêkî jê neke em nizanin nava wê de çi heye çi tune ye. Adnan, Adnan çi Mamosta bi xêr hatî. Ehlen serçava bira. Tu dikare piçekî behsa xwe bike û em dest bi sohbeta xwe bikin û paşê em ê ji bo şopînera em ê piçekî ser Ednan jî xeber bidin ji ber ku Ednan wisa ketiye cihekî ku asteke ku berî berî navê te yî rastî karê te yî rastî tê. Kerem ke ana piçekî behsa xwe bike Şîrîn kî ye tiştekî çawa dike jiyana wî. Şîrîn mamostek e me'lim e. Jiyana xwe de ya rastîn û qehvê dimeyzênê. Qehvê qehvê dişixulê ana. Û wekî dî ti karî nake. Û li benda projeyên Projeyê me nû hene min nexwest behsa wa bikim. Yanî spoilere nedim. Spoiler. Tamam bila wisa be. Şanoyê jî ya rastî hê lîseyê de me dest pê kiribû. Wilo kêfa min şanoyê re hat. Li hingî em ne şixulîn dersê xwe wana ke hingî me baz dida wa do nema ena piçek. Tu xurt bûyî sosyal mesajî piçek çê me piçek zêde baz dida em hezlî bûn. Beden eğitimi ya beden eğitimi li goriya me bû em çûne beden eğitimi. Me wilo xilas kir şîrîn. Tu zû de mezûn bû ez neşaş. Di 1014 de ez mezûn bûm beden eğitimi. An hat lê Bilî karê mamostetî tu karekê din dikî ji bo debara xwe? Ez car carna dikim karê mamostetiyê. Belê anha bi rastî jî îşev karekî pir hêja bû û me te di wir de nas kir û têkiliya te yî wê fîlmî çawa bû û lîstikvanî bi te xweş hat, lîstikvaniya îşevê wê serpêhatiya xwe tu dikarî wê tecrûbeya xwe tu dikarî piçekî behsa me bikî û şopîner jî û wê meseleyê fêhm bikin. Şopîner ji xwe hanî bersivayê karin bidin. Ez çawa leyîstim, ez çiqa bêjim ez baş leyîstim tiştekî wilo tune. Yanî şopînerê me, kîtla me û gelê me çawa li me temaşe kiribin yanî ewana ancax bêjin wela evîna erê leystikekî baş e yanî leystikvanekî baş e. Û çawa ji te re bêjim? Ez çiqa bêjim jî yanî ez baş lêstim ez wilo nafikirim. Ez her daîm dibêjim yanî ez weke amatorekî me. Ez wilo bersiva. Ev jî tiştekî serbilindiyeke be jî yanî dilnizmiyeke ku tu bikarî bêjî. Ê yanî çawa mesela çîroka ku tu ketî tevlî lîstikê bû yan jî fîlm bûyî hevalê te bûn. Hevalê gelekî li te geriyan ku ew karakterekî wisa heye divê Ednan bilîzê yanî bibore Şêrîn bilîzê. Yanî çawa ji te re bêjim em bi qehvê bûn dîsa. Dîsa rojeke em dileyîstin. Çawa çêbû ji xwe hevalê me Deniz Wanakê berê ve me heval bûn. Erê hevalê me bûn. Ya rastî hate ba me behs kir goya. Em karin halo ama ne rêze film bûn. Wek fikrekî Weke fikrekî ku em vayna wanekê ji xwe me dikişandin. Me berê ve vayn dikişandin. Behsa vayna nakim, behsa îşev dikim. Îşev skeçek bû. Îşev skeçek bû ku hane me bikişênin xilas kin. Me got temam ser çava em ê alîkariya hevdî bikin. Me skeça xwe me amade kir û em leyîstin me xilas kir. Ya wî da şopînerê me meyzan sev xweş ya. Zaf jê hez. Ez sev yani kêfa û keyfa wan ji wa re hat. Ji karakterê wan yani Ednan, Erdal, Kulîlk, Deniz, Şerîf. Hemeşa. Yani Hemeşa, ez jî heyranê Hemeşa. Em ê jî em ê wî jî. Ew ayrı Hemeşa navbera me de devereke diye. Ew dinyayeke din e. Yani wilo dûvra em dîsa em gihîştin hevdî me civînek kir ya wala me got va skeça me xilas bû erê. Pişt wê skeçê re ji xwe heyalet hebû. Yani heyalet ne weke heve ne peve bûn. İnce hûn wisa ketin de. Erê em civîn me got em çi bikin hevalê me got wala bütçeya me tune bû hingî carna demê de me ew telefona me dikişand. Carna ser masê me telefona xwe jî Bê îmkaniya we gelek tişt ceribandin. Li sehnekê de sehne kafê bû, telefon ser masê bû. Îda heval me vala ji nivîsand min binê. Ah wala telefonê xwe ser masê ji bîr kirine. Wala me şer me ser masê ji bîr nekiribû. Deng diraştî hingî ew. Ji bê îmkanî. Wala gelekî tişt. Wala wilo em em hatine ber hevdî me got em çawa kin wê skeç em berdewam bikin. Wilo rêze film derket. Baş e em dixwazî em Piçekî din sohbet bikin û derbasî pirsa bibin ji xwe şopînerê me gelek gelek pirs kirine û her yek jî dixwaze te ji nêz ve nas bike û pirsên eletewş û pirsên cîddî yên girê xwe bi te re dibînin filan gelek in biborin ji ber ku em nikarin hemiya jî li ser bernameyê xwe nîşan bidin lê heta ji destê me hat em ê wisa çend pirsan ji te bipirsin. Belê anha şopînerê Carna dibime Ednan Mednan wisa tezbî mezbî Na ya tu tu kêfa xwe yî. Ev der cihê te ye û tu Ev der cihê be avê kîjan kamera mesê cara kamera Tu dixwazî li vê binêre, tu dixwazî li vê binêre, tu dixwazî te hemberê me. Çi ayaq in birayê mîleke bibine Wala em sê ayaq in. Sê ayaqê me hene yanî. Wala te wala tenê me yanî. E tamam abi yani. Ah, yani tu jî me tu ne garîb yani kerem ke dest pê bike birayê. Yani em jî Adnan Allah ra xez bersivate bime te. Tamam abi em mêvan yani em ber mêvanê xwe bejna xwe ditewîn. Na xwe em jî têra xwe hene. Erê erê hûn jî têra xwe bixwe. Belê yekî pirsê gotî Ednan kî ye? Yanî Ednan ji xwe te kêm zêde got. Ednan kesekî çawa ye? Ednan kî ye? Ednan Ednan çawa ji we re bêjim? Ednan malbateke me de ye. Ednan serê sikakeke me de ye. Ednan yani welatê me de sehf in Ednan. Ha belkî navê wan ne Ednan bin ama wilo psikopat û yê wilo dînik û ji te re bêjim yê wilo taxa xwe re sikaka xwe re ji mehela xwe re yani wilo êş kişandiye menencik derbas kiriye. Yani çê dibe ama yani jiyana me de kesekî wisa heye yani rastiye de. Ev rastiya me de ji xwe. Belê. Ji xwe zaten ya ku herî ku jê hez dikin Dema xwe li ser ekranê dibînin insan pir pê ve tê girêdan. Bawerim Ednan ji ber ku ji nav me ye ew hat hezkirin. Ne zor e ne bi te yanî tu karakterê Ednan bilîzî? Ednan wala carna zehmetî dikişênim çawa ji te re bêjim mesela. Ya herî zor, herî zor. Ya me mesela herî zor yo wextê ku ser piyê xwe disekinî. Yanî Musa disekinî saeta carna disekinî. Ya Qeremê te. Keşan jî erê qereme me têşa piyê me têşan û yönetmenê me ew jî. Diyo na divê tu bisekinî. Carna mecbûr. Devamlılık jê re dibe devamlılık. Devamlılık. Ya devamlılık. Mala me xerek biye devamlılık. Fikrê Ednan ji ku derket, ji ku dere hatiye gotiye elbet me nav sohbeta xwe de behsa vî tiştî kir. A niha em pirsekê din bipirsin işte. Ednan tu çend salî gotiye yani Ednan an Şêrîn? Ednan olar tu bêje ez Ednan olar bersiva te bidim heta çêtir. Erê erê tu bêje. Ednan çend salî ye? Ednan Ednan têra xwe dîtiye birayê yani. Emrî ne li gor biyolojiya wî ye. Me jî têra xwe dîtiye. Bi pîr û kala re Yani dev ji emrê min berde. Gotiye kesek ji êlekê te ecibandiye dibêje dikare ji me re bişêne yanî ew êlekê te filan. Uy ya ma uy çekas ava xwe bixwe ji te re bêje. Ecîba xwe. Eyb neke bixa. Xêrata ma vejid bo. Aa nasî can be. Belê yani ew êlekê te filan. Xwarzê çanke metine qeveke metine. Emê nat kelê. Tamam. Ez bêjim. Ê wala ya rast bêjim. Ê te rastê. Instagram na wala neyê me bu mejekî. Mahallê filan. Erê lo. Tamam. Hevalekê wala hevalê me ew jî naxwazim navê bêj. Tamam. Li Instagramê de, Twitterê de û TikTokê de û ev hemû sosyal platform tev YouTubeê de ji xwe carna dinivîsênin. Ya wî êlekê bişêne wî êlekê bişêne. Yê got bê neşêne jî dibê te ji kurê kiriye. Ya Ya hema te dikane êleka ka vekiribane tî koşeyî. Erê Quran tu rast bêje. Êlekê kêm tune bû yanî ew tenê bû lo. Û me du sezon ji xwe me kê bi kar anî ya şeref hingî tavlê rengê wa hal rengê wê zer rengê wê zer bû bû hewlû bû. Wallahi billahi. Yani îda serê kevgê de goj mara bişê la ez ça ji were bişê. Me goya devamlılık. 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 Aman no. Yani devamlılık belki û nizanin em ê paşê belkî xeber bidin ser devamlılıkê. Erê. Pirseke din heye dibêje gelo travmeya te ya zarokatî heye yani te travmeyek Wilo menen wek tîpek wek menencik te derbas kiriye mamoste. Ew kê pirsê kana vê bêje? Wala nizanim. Ne belliya. 47 Ew ez ê de heyatayê ba tramvaya. 47 nizam tiştekî wisa ye bawerim. Allah Allah isyankar e. Erê ew jî isyankar e ji ber wê dibêje. Ez ê de heyata te bim tramvaya. Adnan olarak tabii. Min tramvay, trenê de nizanim. Navê acem li hev dixin. Dema tu bê tramvayê siwar dibê tu tramva dibê yanî. Îca pirseke din heye dibê jiyana rastî de Ednan pîskopat e, Ednan yanî Ednan ara te û bataqê çawa ye gotiye. Du pirsin bawer me. Bataqê yanî arama îhale. İhale. Yanî bataq îhale. İhale ser kê dimêne? İhale nebelê vega ser kê dimêne. Nebelê ew jî ne yanî Tu ji wir jî dernakeve yanî îhale filan ser te dimîne yan? İhale na yani wilo Hasanî ser min namêne. Tabii. Tu jî têra xwe heyî. Tu jî têra xwe. İhalecî na. Ez gotina gotvane de naxwazim bêjim. Tamam na bila her tiştî jî nizanibin. Erê lo. E baş ez ê pirseke din bipirsim ya rast şopînerê me pirsiye gotiye Adnan xwe çima aciz dike? Yani çima xwe aciz dike? Derdê te çi ye? Ka ji me re bêje yani. Adnan çima xwe aciz dike? Vega tu jî însanê bi me jî însanim. Tu hiç aciz nabe. Wala ez aciz. Eyo naxwe çima Adnan wextê ku aciz dibe milat wilo bi ewk dibe. Adnan jî însan e ka xwe aciz dike. Yani jî cî dixwazin cilê xwe biqetînin lê cilê xwe neqetînin ew vê keliyê hûn hew karin wa cila jî bikirin neqetînin. Ama normal e em aciz dibin yani çê dibe. Belê yeke din heye pirseke din heya niha di çend projeya de cî girtiye. Ew se pirseke xweş e. Heta niha te çend projeya de cî girt? Wala 4-5 projeya kadar min lêstin. Ama bêje. Yê ku herî Ez navê jî bêjim. Na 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 tu ne mecbûr î. Yê ku herî jê te hejî hez kir wisa te got yaw em karekî baş dikin filan. Te yeke wisa heye? Tev jî karê baş bûn çunkî me bi kurdî dikir. Mamoste Adnan, ya dibêje çima ew qas tê qehpene çima mamoste? Erê altınê çizdin te çima ev qas dê qehpene vê maske filê wa me birayê me ji kuzanim yanî ew qas dê qehp xilas nabin de. Em hesabê wî tiştî digirin yanî heval no. Gune yanî Adnan jî kesekî ji nav me. Nabin ew ayrî. Erê dûrî haziran yani. Baş e em ê pirsekê din bipirsin gotiye hevalê gotê dibêjin qehweya wî heye rast e. Ji xwe te gotibû behs kiribû ji bo ku heval werin ba te. Navê qehweya te em hewceyên bêjin. Em reklamayê bidin mi? Ha bidin bidin çima? Dem çay ev arkadaşlar. Belê. Yoldaşlar. Sadî min gotibû ji xwe ne no. Sadî de ya min e. Ya te ye. Yani yego fam nekin %10. Erê %10 yani deh çaya yek ya Adnan e yani şêrîn pem biborin. Divê hûn herî kêm deh çaya vexwin. Vad bêje Herî kêm hûn deh çaya vexwin da ku hûn heqê Adnan jî derxin ya bibore şêrîn jî derxin. Yani ew qas Adnan ketiye nava dilê me bêjin Adnan. Serbestî. Erê. Tiştekî wisa ye herin çayxaneya şêrîn. Ser çava werin. Bibin mêvanê wî têra xwe sohbet bikin. Gelo karê şanoyê têra debara te dikê an na? Yani tu ji tiştekî qezenç dikê apê min. Yani tiştek jê tê em jî vî karê bikin an. Wala tenê ez keniyam ya. Wala. Çima ya? Çima ya berek tişt dikê. Ne. Em ji pera re nabe pera. Ne. Ya vêga ya rast. Dibêjin çi? Na xwe Ya rast. nabêjin pera û dibê çi? Em dibê ku. Na na me pere jê xwaribane ji xwe me karekî dî nedikir. Yani ma me dezgeh vekir. Yani dezgeh vekir derke me çayê xane vekiriye bira. Wekî dê em mehlûmtiyê dikir. Ew jî. Şano Ji bo jî. sirf ji bo debara xwe hem şano hem çayxane hem mamostetî yanî Yani wilo ne tenê ez ne tenê ez yani ev îro Erda jî wilo ye Denîz jî wilo ye Baho jî wilo ye ji te re bêjim Kulîlk jî e Gulan jî yani leystikvanê herê baş jî yani îda jê naxwin ha. Lîstikvanê jê herî zaf hez dikî kî ye tu lîstikvanekî û jê hez dikî mesela biyanî dibe kurd dibe welatên din. Yılmaz Güney. Yılmaz Güney. Çima Yılmaz Güney? Yo çima Yılmaz Güney? Belkî jiyana wî de rastî yanî min sev wî xwend min pirtûkê wî jî xwendin. Ya ewînakê jî kurdek bû. Belê. Ser zimanê xwe. Ser zimanê xwe e sekinî. Ha berê erê filmê Tirkî hebûn hebûn. Çê dikir ama rastiya wanakê jî şanî wa dida. Belê. Şoreşgerek. Yani tabii canım na wexte gor Fîrar kir jî çû dora Almanya wa duvar filmî û duvar arqasî jê re dibêjin belgesela wî nakê. Yanî yonetmenekî wilo. Ku tab dîtiye, êş kişandiye. Kamera wî dikişêne Tunca Tuncer Kurtîs pavra bûn ji xwe. Ya wa zaroka min dît yanî wanekî wisa dielmand kî lîmona di berda çavê we lîmon wilo digot deqana bi rastî wisa derkeve holê. Û keda wî nakê. Wî jî ji bêîmkaniyê gelek tişt Tabii canım ya. serxistin, serkeftî bû. Wê aliyê ve Yılmaz Güney yanî ayrî ye ya. Ji xwe te yê kesekî ewqas baş te girtiye yanî to te jê hez kiriye. Em bejna xwe li ber wî jî ditewînin, li ber fikra te jî ditewînin. Belê gelek pirsê me hene, biborin li me, em ê hêdî hêdî di werin dawiya bernameya xwe û çend gotinê te hebin em bêjin û mesela Te çak neda ma. Kija kamera çak neda ma. Va bername jî xilas kir û kahve ke jî neda ma. Û kapat tamam. Bila bila biqedîne em ê çi çayekê vexwin yanî te em kuştin li vir ya. Baş e di dawiyê de dixwazî çi bêjî ji bo şopînerê me û ji bo karê xwe yî ku werin û di derbarê îşev de jî tu karê çend tişta bêjî. Ev karê projeya nû werê. Yani hêviya min ji çawa ji re bêjim belkî weke îşev bibe belkî ji îşev bibûre jî ez yani hê me nekişandiye. Ama Xwedê bikim tiştekî baş derkeve. Yani dîsa Kurdî ya û ji bo nê îşev jî çawa ji te re bêjim îşev farqî ya îşev. Îşev di dilê me de ye. Îşev îşev nayê gotin jî yanî ji te çawa ji te re bêjim ne tê ji bîr kirin ne nayê gotin. Vêga keda me yanî ne ya min tenha keda me gelê me tev hemî ekîb. Îda filîm rêze filîm neyê me ye yê gelê me ye lo. Te gelek xweş got. Baş em gelekî ji te yanî spasiya xwe dixwazin û her hebî ji bo ku te hatî te dilê me nehişt û te karê xwe yê çeyxanê berda tu ji bo me. A erê wala me dest karê xwe jî berda birayê vêga teheqê me jî neda me yanî ew ayrî. Birayê me vê meselê piştî bernameyê me xeber bidin belê anha em hatin dawiya bernameya xwe pirsê we hebin elbet em ê dîse heşteka vekin ser medyaya civakî û em ê pirsê we bistînin û hîn jî mêvanê me wê çê bibin anha di bimin xêr û xweşiyê de û careke din heta careke din dema we bimînê xweş.